شخوا پیمانگاه آماده کردن مامۆستا لە باژارێ حەسەکەی di sala 2021 دەست پێ کردە وەک ساڵا یەکەم یعنی هات پێژراندن پێویستی ئەمەش بۆ ئاواکردنا مامۆستا بوو ji ber dibistana yanî hejmara mamosta kêm bû îca wek ev peymangeh hat avakirin ji bo mamosta 2 sala tevlî vê perwêrdê bibin piştî van 2 salana karî bin li dibistana karê xwe berdewam bikin wek mamostiyê. Başa mamsa te got mamosta tevlî dibin ew tevlî dibin mamosta ne yan jî xwendekarin 2 sala dimînin dikevin vê perwerdê de piştî van 2 salana îca heger asta wî xurt bi li gorî asta wî derbasî dibistana û eger bi temamî ast ne li goriya mamosta ne li gor bê wê li bin karî salek 2 sala dubare bike xwe li pêş xist wê karî bi. Eger îroyek bixwaze yani şixwe mifadilên ji zanîngeha Rojava jî derdikevin gelek kes li bendê ne yani dixwazin berî xwe bidin peymangehên we. Ji bo ku em bêtir xwedekara re zelal bikin arm şert û mercên ku li pêşiya xwendekaran hebin ku tevlî peymangeha we bibe çi ne? Li gorî pileyê wan ê bakalorya û yani daxwaziyê xwe di mifadilê dibinivîsîne yani yek du do sê bêç daxwazê wî ne piştre hevdîtinik navbera xwendekar û komisyona de çê dibe wek pirsan ezmûnekê ji wan çê dike devikî be nivîskî be. Ew komisyon kîne peymangehê ne ji ber mamosteyê peymangehên hevdîtinekê çê dikin pileyên wan jî dinivîsînin li gorî wê pileyê piştre tê erêkirin.